Dayê tu bi xêr hatî, dayê hediye dax tê nihayî ji me mesela Beşîr û Zeynebê bibêje. Erê. Kerem ke. Îca ez keçik bûm, ne keçikek temam bû, e ne deh salî bûm. Îca em li gund bûn, metka min jî qala vê jinkê dikir, jinikek hebû li ba zavê xwe bû, zavê lawê tîyê bû. Îca hema wiha nedikeniya, ken ber rûyê nedike îxtiyar bû wa. Hema digot hema wer dikir. Me got çi? Metka min got tu mersela wê law. Got merselayê bûka malik zengîn bû, got mêrê çûbû eskeriyê. Û ku ew jî hîna bûk bû, bûkik pak bû. Ku şivankî wan jî hebû, şivankî mala xezûrê wê ku navê wî Beşîr bû, got xortkî wir çeleng tune bû. Û got radibû de Zeynokê çav berdidê. Dê îja lawikî çav berdê, bernade biçe awê Zeynokê dibê were me hevdû bibin. Dibê hevdû bibin û lawik direvîne bi dere. Lawik direvîne derin dibê me herin ku herin ku dibê mala zor beg heye dibê zilamkî dibê mehkûma û ew wa dibê gişa dihewîne ê dawîçiya dawa wan çê dike. Em ê herin xwe bavê bextê wî. Derin mala wî mersela xwe jêr dibê dibê qe xwe tev nede. Hûn li cem min bin wan li min. Ez heya ez ê dawa we çêkim bidim berdan dawa we çêkim hûn man li ba min. Ew jî bextî wî ewle dibin. Jinik dimîne namaliya wî, lawî jî şîne ber pezê xwe. Ew zor begê. Erê. Şîne ber pezê xwe dimîne û dibinî re cewabê dide mala xezûrê wî û bavê wî. Dibê vayê me wan zev kiriye qîza we, me ba xwe girtiye. Wernê. Dibê temam. Lawî li ber pez e. Lawî li ber pez hayî û tişkî tune. Jinik dinêre haylo sê siwar hatin ji mala bavê û mêrê wê. Jinik nava wê dibê tip. Bêje ez ê çav bikim. Jinik çavê wê lê ye ku heyanê xwe cîkî re here ku xwe bigihîne lawik ku bireve. Jinikê li hundir zev dikir. Jinikê zev dikir dimîne û dişînin ba lawik. Yekî şînî ber pez bê bira Beşîr bê malê. Bira Beşîr bê malê. Radibe Beşîr jî re bero nizane dibe re çi mersele ye. Beşîr jî tê. Beşîr gava tê û Beşîr digirin zevt dikin. Zevt dikin. Û destê wî li pişt wî girê didin. Û ê Zeynokê girê nadin. Û dixin pêşiya mala bavê wê mêrê wê. Dibê îja bibe. Wê tînin derdixin, tînin hîn negihatine cîkî newa li kûr heye li wira. Destê lawî pişt wî girê dayê. Û tînin li ba Zeynokê. Lawî davên erdê. Û lawî ber xwe de nikar destê wî pişt wî girê dayê. Û wî zev dikin, wî davên erdê û dûrî dera be kes nebînê. Serê lawî li wir jê dikin. Zeynokê xwe davê ser divê min bikujin, min wî aniye, min wî min bikujin, hûn mêr in, bi namûs in, min bikujin. Min vî lawka bi zor aniye. Ha, bi te bikujin tu xelas bî. Eyn tu vê ajiyê bikişînî jêr bê. Ha. Li qarşî çavê wê. Qarşî çavê wê û lawik qetil dikir. Got serê lawik sehet kir got lim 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 li wê rastî. Û Zeynokê din pêşiya xwe tînin. Zeynokê tînin didin teslîmî mala mêrê wê dikin. Teslîmî mala mêrê wê dikin dibê îcarê jinkê ji mêrê wê tînin û dibê ê te jî tu bi xwe karê kûçika bi xwe nanê kûçika. Tê jî vê aciyê bikişînî. Wer serê wê dikin. Ol bîne. Dimîne dibê îcarê hewiya ku anîbûn ser dibê yek wer bedew ew jî tune bû. Dibê îca ket nav ciya dibê xwedê keçikek da hewiya wê tew keçik hîn ji ciya xwe xweşiktir bû. Zeynokî tîne îca carê dide wan. Carê dehewiya xwe, carê dê û pê namire. Sê cara carê dê tê pê namire. Dibê qereyî jî ez jî jina wan bikujim. Pê namire. Zeynokî wî derda dikişîne. Wî derda dikişîje îja niza bi çi hawê dawî îja berdabûn bi çi hawê berdabûn ez nizanim. Îja hatibû Neco yekî ji Xindeq bû. Neco kiribû îja zarok dû ketibûn îja bûyê kula bû ha heya pîr bibû jî ji bîra wê neçû. Digo heya ez sax bim qey digo min digo ez ê xwe bikujim û digo ez çawa min qeymîşî canê xwe nekir ez nizanim. Herê xwe îja rabû wêya dîja tim digo hema hee wer dikir eyne kul dila de bû ha. Metka te digo? Metka min digo. Kîjan metka te? Metka min Zelîxanê. Ne. Wan ba hebûn digo moyê ez zanim pê derdê wê. Rast, rast. Îja Xwedê me re bistîne layê min ya Rebî ji ta bextê dinyayê heye. Ê lawo te wan nehewanda. Te çima war bêbextî muhar kir lawo gune bû. Erê. A wele. Wanî dinya Mala te ava dayê Xwedê ji te razî be. Bextê dinyayê tune ye tune. Eyn were dayê eyn were.